Niha hinek dîmen gihîştine me, dîmenên balafirên şer yên Amerîkî ne li ser ezmanê Konîko li bajarokê El Ezba li bakurê Dêrezorê difirin. Dengê teqînan ji wê deverê hatibû bihîstin. Ev jeteke hêzên Amerîkî ye ku serkêşiya hêzên hevpeymanan dike ya li dijî DAIŞ'ê li ser ezmanê Dêrezorê difire. Ev dîmen ji bo Rûdawê hatiye şandin. Ew dever berî niha ji aliyê çekdarên El Muqaweme El Îslamî li Iraqê hatibû bombebarankirin, deverên ku li wê derê ne hêzên Amerîkî li wê derê dimînin û cihekî gelekî bi petrolê dewlemend e. Hêzên Amerîkî dema ku li her du bingehên xwe li Dêrezorê rahênan dikirin, Dengê du teqînan li Heqil El Umer û li Konîko hatin bihîstin, du deverên bi petrolê dewlemend in. Li gorî hinek zanyariyan ew teqîn di encama rahînana hêzên Amerîkî de bûye. Çekdarên bi ser bi Îranê ve bi 8 dronên bombekirî li wan deran êrişî hêzên Amerîkî kiribûn. Ew hêzên Ku êrişî Amerîka dikin navê wan El Muqaweme El Îslamiyê li Iraqê ne, hêzeke girêdayî Heşda Şe'bî ye, Îran piştgiriya wan dike li gor ku Amerîka dibêje. Navçeyeke din jî li Sûriyê heye, navê wê navçeya Agirbestê ye. Di rewşa wê navçeyê çi ye? Ew navçe ku weke navçeya Agirbestê tê naskirin, li gorî rêkeftinekê di navbera Serokê Rûsya Vladimir Putin û Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan de hatibû avakirin. Li ku derê ye? Li bakurê rojavayê Sûriyê ye. Ji ber nearamiyê gelekî necîgir e, bê serûber e ew navçe. Ji destpêka sala 2024 an ve êrişên hêzên hikûmeta Sûriyê, êrişên ezmanî yên Rûsî li gorî salên berê gelekî zêdetir bûne. Lê tiştê herî nû ew e ku ji bo yekemîn car balafirên şer yên Tirkiyê li ezmanê Idlibê digerin. Hinek çavdêrên ku rewşa Sûriyê ji nêzik ve dişopînin dibêjin ji ber nakokiyên di navbera Rûsya û Îranê de li Sûriyê, Rûsya rê daye wan balafirên şer yên Tirkiyê ku li ser ezmanê Idlibê bifirin. Berî niha qedexe bû balafirên şer yên Tirkî li wê derê werin dîtin. Tê pêşbînîkirin ev yek asta nakokiyê di navbera Tirkiye û Îranê de jî gelekî kûr bike. Li gorî amarên ku ji aliyê saziyên xwecihî ve hatine belavkirin, di yekemîn hefteya îsal 2024 an de 15 êriş li bakurê Rojavayê Sûriyê hatine kirin. 13 kes di wan êrişan de hatine kuştin, şeş kes ji wan sivîl in, şeş serbazên hikûmeta Sûriyê jî di nava kuştiyan de ne. Her wiha çekdarekî Heyet Tehrîr Şam jî hatiye kuştin û 16 kes li wê navçeya aram birîndar bûne. Li gorî zanyariyên ku li Efrînê ji Efrînê digihên Rûdawê di meha Kanûnê de nêzîkî 500 darên zeytûnan hatine birîn lê Kesek nehatiye girtin. Pirraniya wan daran jî ji aliyê çekdarên opozisyona Sûriyê ve têne qutkirin, têne birîn. Çekdar wan daran dibin, dikin komir û li bazaran difiroşin. Ewna dorê me hatine qutkirin. Zeviyeke nû ya darzeytûnan li gundê Elkê yê ser bi nahiyeya Şera ya herêma Efrînê ketiye ber bi rek û bivirên çekdarên opozisyona Sûriyê û erebên hawirde. Bibînin. Bibîn karî van. Di nav vê zeviyê de nêzî 20 darzeytûnên du welatiyên Kurd ji kokê ve hatine birîn. Daro di emrê xwe 40 sal. Ev dîmen ji nava wê zeviyê bi taybet ji bo tora medyayî ya Rûdawê hatine şandin. Birîna darzeytûnên cotyarên Kurd êdî bê navbir tê kirin. Li gorî Rêxistina Lêlûn a Belgekirina Binpêkirinan li Efrînê, di meha dawî ya sala 2023 an de şeş caran darzeytûn li gundên cuda yên Efrînê hatine birîn. Roja yekê Kanûna Yekem, çekdarên Siltan Mûrad sed darzeytûnên Nûrî Osman, Malik Hacî Mihemed û Melek Emîr li gundê Meydankê birîbûn. Roja şeşê Kanûna Yekem, sih û nih darzeytûnên Ebdurrehman Hesen Tekê li gundê Keferdela Jorîn ku li jêr destê çekdarên Hemzata hatibûn birîn. Roja heftê Kanûna Yekem 20 darzeytûnên Mihemed Ebdo li gundê Keferdela Jorîn ku li jêr destê çekdarên Hemzata hatibûn birîn. Roja dehê Kanûna Yekem çekdarên Emşat 200 darzeytûnên Mihemed Elî Bozik û Mistefa Mihemed Bozik li gundê Şiyê birîbûn. Roja danzdehê Kanûna Yekem sih û yek darzeytûnên Ebdilezîz Cimo û Eyûb Cimo û Beşîr Cimo li gundê Keferşîlê ku li jêr destê çekdarên Hemzate hatibûn birîn. Roja sêzdehê Kanûna Yekem 25 darzeytûnên Xelîl Xelef li gundê Feqîra ku li jêr destê çekdarên Hemzate hatibûn birîn. Roja 27ê Kanûna Yekem çekdarên Siltan Mûrad 40 darzeytûnên Mihemed Reşîd Elo li gundê Xirabê Şerra birîbûn. Ever gişt min ku zeytûnî qut kirin. Ebdurehman Koraco, çalakvanê Efrînî di warê belgekirina binpêkirinan de, ji tora medyayî ya Rûdawê re zanyariyên hûr di derbarê birîna daran de eşkere kirin. Vê çar pênc roj derbas bûne li gundî Elkê, gundî Qurtxilaqê û nahiyê Şero dar hat qutkirin. Xudanê vê darna Osman Hemo Ibn Xelîl ê din jî Yûsif Hemdo û li nahiyê Mobeto û nahiyê Şiyê Firqet el Emşat daraib ser milet ferz kirine, etawet. Yanî xudan mekbes, Kesî mekbezê xwe ne, kesî direktorê xwe ne, kesî malê xwe û milkê xwe li derê heye. Bil îdafê berî vê bi sê çar û royê pêncşemê ber destî sibê saet di du nîvo pênc şeş mere museleh dikefin malê kalpîrekî me yê Efrînî, zêrê di wan didizin, perê wan didizin, wan girê didin û li wan dixînin û derdikefin dera. Ew ana qedûye. Çavkaniyên ku ji herêma Efrînê ji tora medyayî ya Rûdawê re axivîne dibêjin, tu alî ne navxweyî, ne navherêmî û ne navdewletî dengê xwe li himber van tawanên mezin li dijî xelkê herêma Efrînê bilind nakin. Lewma grûpên çekdar û erebên hawirde êdî bi eşkereyî û bê hesab van binpêkirinan dikin. Hisên Omar, Rûdaw. Dine dore dore tê giyo.